ciwanekî gundê Qasimiyê yê Kobanê ye, ev salek û sê meh in wenda ye. Malbata wî nizane çi hatiye serê wî. Li gorî ku malbata wî yanî malbata Mihemed dibêje ew sala 2014 ku temenê wî wê demê 13 sal bû tevlî hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê bûbû. Di piraniya şerê li dijî DAIŞ'ê de jî beşdar bûbû. Malbat dibêje piştre Mihemed vegeriya mal û piştî salek û şeş mehan careke din çû eskeriyê. Piştî mehekê ji rahênanê Roja 26ê meha heftan sala borî hatiye girtin û heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Dayika Muhammed bi xemgînî dixwaze bizanibe kurê wî li ku derê ye û çi hatiye serê wî. Ji xeynî Muhammed sê kurên wê yên din jî di nava Hesedê de ne, kesek tune ye wê malbatê xwedî bike dibêje, dibêje tenê keçê min li cem min mane, kurên min çûne û bê xwedî maye ev dayika. Min got kurkê min. Min got pênc sal û nêv hevala de bû. Û nêvî xwe Hemed e, nêvî min ve nêvî dêyeke Fatime, nêvî wî Hemed e. Pênc sal û nêv hevala de bû. Şerê mentîqêkî kir bes ê Kobanê nekir. Anê ba'dî pênc sala xwe sal nîvekê li mal ma. Ba'dî sal nîvekê got anê ez kê herme eskeriya xwe bikime. Li Şêxler pîçî kir û li Şe'banî jî dewrê kir. Mehek dewrê kir, hevala hat girt birî çû. A saleke û sê mehne jî kurî min î hinda ye. Ez ji we rica dikim, ez ji we minnet dikim, ez destê amêgî ra dimîtim, kurê min hinda bû niha ez kê berî xwe ku dakime? Ez dixîle we me. Bîna gotî ez ser heşt qîza Xwedê da min. Ez sîwî ye, bavê xwe 20 sal ne mirî ye. A de binê hinkê helekê ji min re bikin, kurî min î hinda ye. Ez kê çi dibûme wela ez berî xwe kuda kim, çolê dikevim, wela êvarekî min xew nevî, dibê saetekê ra dikevim, dibê ra nakevim, wela ez xwe dilmirê, wela diskî mirê, wela ez dimirime derdî wî ravane bikin, ez ji we rica dikim, ji we minnet dikim û ez kê çi dibûme. Xeberekê midin, Hema çûkê min e, min ser heşt qîza wanê ye, sê kure min hene zewicane, wellahî li min nanêrin, tema hersê jî nêv hevala dane, ancax kulfetî xwe bi zarê xwe îş dikin. Ez jî pênc şeş qîzkan in, kê kî me xwedî kê wanê heyrana we bî.